Dengê mîca tê te. Deng heye mamoste. Ê baş îca tu jî bi xêrê hatî brao ser sera û ser çava. Ser serê min ser çavê min mamoste ezekî. Ez kêfxweş im gelekî bi dîtina te û xwezî berê jî min tu nas kiribaya bes xuya yê nesîbê me bi hev re tu nebû. Spas ji Luqman Lalo re zavê te got min û te bi hev dûr nas kirin da. Luqman Ew bû sebeb rast e erê wela. Ser sera ser çava gelekî bi xêrê. İnşallah em saetek xweş di qenata te re bi hev re derbas kin û ê gil me godarî jî dikin em spasiya wa dikin û em terehibê bi wa dikin û giş ehlin û dostin û merivin û em giş xwe em ê hebin yanî em giş em aîle kin. Bi rêdana Xwedê silav û rêz bo te mamoste Zekî Elîka bervedêre, muhamiyê, parêzerê yan Rechtsanwalt wek Elman dibêjin Advokat ji Qamişloyê li Elmanya rûdinê. Bi xêr hatiyê ez gelkî kêfxweş im ku îro mêvanê min e û li ser êla yan eşîra yan hoza Boblana bipeyive, biaxive, ez ê hema pirsa pêşî jê bikim, gelo ev nav Boblana ji ku hatiye mamoste? Mamoste Elî ê min jî tu bi xêrê hatî û temaşevanê me yê hêja jî giş bi xêrê hatin û înşallah giş bi xêr û silamet bin û em miştaq in yanî bi dîtina wana tev da silavê me ji gişar hene û rêz û silav ji wan re. Ev navê Bûblana ji me re hat, em eşîra Bûblana, navê me ewilî ne wilo Bûblana bû. Em xwe Îzîdiyê de nabûn, li girê Dayşiyê li Wêranşehr xwe. Bes îca ev navê Bûblana ji me re hat, piştî gem hatin beriya Mêrdînê, neqeba Nisêbînê û Mêrdînê, li wê dekê xuya ye Piskirêk çêdibûn di neqeba wa û eşîrê wir de wek koçeka, wek bîrsiniya. Meşakil di nav wa derdiketin. Ê hinka ji wan got evana li me bûn bele û got li me bûn bele û ca bû bele bû bele bû bû bûlana. Ê îca bi xwe ev ne gelkî sabit e. A sabitî yanî gelekî rast zilamekî bi nav û deng Zilamekî bi nav û deng û mêr û mêrxas bû, ew di nava wa de hebû ji navê wî Bûblam bû. Navê wî zilamî Bûblam bû, îca nisbeten ji navê wî re eşîr bû eşîra Bûblana. Sala 1790 de ev nav li eşîra Bûblana bûye, bû navê wan bû Bûblana. Ew bi xwe ji Wêranşehir girê Dayşiyê û hînga Îzîdiyê de nabû. Ji eşîra Hisênê Qenco bûn, ji Îzîdiyê de na Hisênê Qenco axayê wan bû û ewana jî mil bi mil wê çaxê bi Zor Temir Paşayê Milî re bûn û herêma wî diparastin ji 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 munteliqkî welatparêza welatparêzî ji munteliqkî no ev herêm herêmeka hiqûqê Kurda tê de yî mafê Kurda tê de heye û divê em vê herêmê biparêzin û gelek yanî li tenişta Zor Temir Paşa Zor Temir Paşayê Milî re gelek yanî ked û te'ba wan û ew ji ji eşîrê Bi xwe eşair gelek dora Zor Temir Paşa hebûn. Bes îcab ê ev ê Îzîdiyê me yî de na ê li wê de ewana gelekî nêzîkî Zor Temir Paşa bûn. Li wê de bûn, li girê Dayşiyê bûn. Bes piştî hatin beriya Mêrdînê navê wan bû Bûbûlan. Îca çîroka hatina wa jî heye. Çilo hatin em karin wê jî bêjin. Bê çawa ji wê dekê hecirîne û hatine mentiqa neqeban Sêbînê û Mêrdînê. Belê bêje bêje mamoste ji xwe vay nerînek eynê ev ji ser a da di nivîsîna Ela Ebdî Paşa dibê Boblana beşekin ji êla denan wek ana te got denana Boblan bavikê mala Qaso ye ew bi xwe ev ev rîwayet dêmek ewa bûn bela wan. Wek te got ne gelkî xurt in lê gava girokê tu min aciz bike ez ê îtîmadê ser vê rîwayetê bikim navê we. Zan kêfa te ye. Û gava ew xweş be em ê îtîmadê ser ava din bikin. Fermo. Erê. Fermok. Wextê li cem Zumir li cem Zor Temir Paşa bûn, Zor Temir Paşayê Milî Yanî pir di ber wî re şer dikirin û kerdin. Li wir îca ev bavkê me yî ê Denna ê li ba Zor Temir Paşa birakî wana di şer de tê kuştin. Navê wî Dodo ye. Tê kuştin heyfa wî hiltînin û piştî heyfa wî hiltînin dihecirin. Bar dikin. Bar dikin û tên, tên çayê Mosêsana li ana jêr dibê Qereçox, çayê Qereçoxe. Li wê de datînin girdi û pindoyê û jinbira wan, jina birê wan î hatî kuştin jî Sitiyê Warey. Li wir de bi hevdû dişêwirin dibê em yanî ala esas herin Şingalê. Riya wa wichet yanî cê wan berê wan li Şingalê bû. Ê Pindo nebû misilman ev ê digot dixwazin bibin misilman Pindo çû Şingalê û û girt vegeriya hat Hebîsê. Hat Hebîsê ew û û ê pê re tev de. Hebîsê rûniştin, jinbira xwe jî danîye qesra ser Çixan Sitiyê û hîmayeta jinbira xwe jî dikin û li hebîsê ne. Li wê de îca gund girtin. Gund girtin Hebîsê û Sirêçkê û Zorava û Menderê û Çûva û Pîrabokê û Gurik û Qûzo Ev gundana tev li wê de girtin. Li wê dekê îca bavkê wa jî li wir çêbû. Bavkê Hûto, bavkê Zerdo, bavkê ê gird bi xwe ev yanî Qaso wana ewana tev dij girtin. Û Sitiyê jî bavikik bû ew jî bavkê wê jî hebûn. Mehmûd û Hiso ew jî li qesra ew jî bavkê wê bûn li qesra bûn. Qesra Serçixan marûf e ew jî. Ev gundê wan li Serxetê wê çaxê di 1790 de hînga wextê hatine wê dekê girtine. Piştî îca gi tapo çêbûn û îca zêde îca xwe bera bin xetê dan. Xwe bera bin xetê dan îca gundê wan Dodayê û Gundike û Tûkêyê û Çamirlêyê û Şorike û li beriyê jî Yanî dor 32 gundê wan li bin xetê hene û dor 12 gundê wan jî ser xetê ne. 12 gundê wan ser xetê ne û 32 gund bin xetê ne. Û cakê piştî wek mişter got tapo çêbû beriya giyan çayê kewke. Giyan çayê kewke, gundik li çayê kewke jî girtin, Xaşûga, Sîha, Atêş, Elo, Cidalê, Girbêjing, Naroz, Ez te re bêjim gelek gund li wê mentiqeyê girtin û giş jî bûn qoçan, qoçanê xaqanî bû ara bûn wê çaxê, dewleta Osmanlî bû û fire bûn îca. Fire bûn yanî ana îro ro dikare bêje tedadê bûblana neqeba 15,000 heya 20,000 însan yanî belkî zêdetirî wilo jî heye serxetê û binxetê. Belkî zêde yî wilo bijî erê. Û wek mişter got ev çîroka wan bû bê çilo ji girê Dayşiyê hatin. Girê Dayşiyê jî ji xwe ew mentiqe gundeke li tabiê Wêranşehere, Wêranşeherê û hatin vê menteqê û daketin aliyê Binxetê jî û Uca wê çaxê taban axê wa jî çêbû piştre piştî gird û ma gird û va yanî îca di salê 1930 wana de meselen û Yusufê Qaso Hecî Yusufê Qaso axê wa bû û gelek mewaqifê wa yî wetenî jî hebûn yanî karim ji te re mewaqifê wa jî bêjim di wê çaxê de û di. Yanî ji berê dijî mewaqifê wan î welatparêzî hebûn û di esrê hedîs dijî mewaqifê wa yî wetenî hebûn. Mamoste ev bendek taybet e ez ê ji te bipirsim got çi bûyer tê derbas bûnê ja tu karî ji me re ji destpêkê di ta roja îro git ji me re bêj tiştekî gelekî xweş bû ji xwe te wilo te bersiv nîdan min ê hîna pirsa wan ji te bikira ji xwe ji bo komenta gelî camêra komentê we ez naxwînim ji ber ku hat û gim komentê we xwend xelekê em çênakin yanî mamoste her du xuleka bipeyive û ez gotinayî bibirrim û ez komentê we bixwînim çênabe. Em dihêlin ve ji bo pêşerojê bimîn ji bo tewsîq bo bilana kî ne. Ne ku ez wan xuya dikim camêra berê xuya ne di sala 1790 de ev nav li wan bûy. Lê xayet û mebesta min jê tewsîqa van êlê me ne wek ku ez tewsîqa gunda dikim û gelek tiştê din yê dîroka kurdî ê ku dikaribim. Lê giz komentê we derdixin ji bo sibe mamoste gavak bibîne silavê we jî bibîne yan wilo pirsnî hebin bixwîne ku bixwaze bersivê bide. Te bersiva min da min ji xwe min ê ji te re bigota dîroka vê êlê kengî hatî xuyakirin wek bi vî navî bi vî navî te got sala 1790 ev Erê. Erê te got. 790 hatine bi riya Mêrdînê, neqeba Nisêbînê mêr û Mêrdînê ew riya Hivirmêş jê re digotin Terîq el Herîr. Destê wa de bû. Hingî zilamin mêr bûn û hingî zilamin mêrxas bûn, rê girtibûn û bac jî bac jî ji ser wê riyê distendin. Ji îcakê wê bi sebeba wê bacê jî ji xwe ew eşairê dora wana got bi Xwedê evana li me bûn bele û navê wa bû bûblan. Wilo yanî rîwayet wilo tê gotin. Erê te got ev rîwayetek û rîwayeta din jî te got yek ji wan ji xwe mezinê wan li gorî navê mezinê xwe hatine kir. Erê erê. Li li wextê li welatê xwe bûn jî li li girê Dayşiyê jî wek mişter got yanî gelekî bi zor Temir Paşayê Milî re alîkarî dikirin û xuyayî nêzîkî wî bûn jî, ji merivî wî bûn yanî delîl no merivî wî bûn. Vê dawiyê Brahîm Paşayê Milî jî wextê istiqbala eşaira dikir digot ev fixdê bûblana evana heval dewşek in. Digot ûn yanî ûn nêzîkî min in werin ba min. Ê baş bise mamoste bise min nizam ji bîr kiribû welle ev sê car Fewaz Enterat Fewaz Enterat bavê Hisên ji Dirbêsiyê yî ev sê car ev cara siya vê vê çîrokê ji mir dibêje û min jî ji bîr kir heyfek di nav me ehlê Ebûcradê û Boblana de heyî heyfek heyî îro tê ji me re safî bike ka dibêje E dibêje ji mamoste bipirs çîroka wan û ehlê Ebûcradê rabû wê carê min cêr got çi yî axî çîrok çi kirine nizanim Te bihîstî te nebihîstî ez nizanim. Nizanim mesela kulî be. A kulî ye em heqê xwe dixwazin we tadel me kiriye. Gundînî me gundînî me Fewaz got. Tel bike tiştê me di mana xwe tel bike vay. Tu çîrokê zanê? Ê ez nizanim rast bû ne rast bû ez zêna gelkî nizanim bes îcakê digotin go go erê digo kuliyê we zadê me xwariye û wî giraw girtibûn nizam çawa tişkî wilo hebû tune bû. Niza pêkenoke rast ne rast ez dizanim. Na rast e gundiyê me qey dirin aş çend heb dirin aş. Li ser hespan li ser keran li ser çini boblana derdikevin pêşiya wan arvanê wan ji wan distînin dibê kuliyê we zadê me gişt xwariyê yanî Musa me gişt çû ji ber kuliyê tê navê gund jî Ebû Ciradê ye û arvanê wan jî ku ji wan stendin ê wela wilo nebû ana Fewaz van neh bi Xwedê min ji bîr kiribû ku bo bilana ne ahva hat pêşiya min. Mamoste de te belavkirina te belavkirina êlê jî ana xuya kir. Demek li Bakurê Kurdistanê hene, li Rojavayê Kurdistanê hene, te got yek ji wan nebû bi Silman û çû Şingalê. Şingalê, Pindo. Ê bindo yanî hîn bo xwe ew boblanî hîn xwe dibîne boblanî hayê we ji jê heyî ha ew jî bûye eşîrek. Na ewa ewana te dî ji eşîra şerqiyan e de de denîne marûf in li Şingalê denna marûf in li Şingalê de yanî ew ew ca ji fixdê pindoyê li wê dekê. Ha demek ez dibêjim silav û rêz bêla ji te û ji mamosta re ji bavê te re silav û rêz ji xwe çîrokek gelkî bi kenê me hat û. Berê birêz Fewaz wilo got û min got yaxî welle min nizanin ka bobilana çi bi serê me kirî welle min nizanin yaxî me nebihîstibû nizanim ya ji me re got tu nixtiyara me ji bîr kirî kevin çîrok min got ma gunhê me kulî ya kulî hatin ma em çawa bikin ya Rabbî ya îlahî anha dêmek ew em bêjin pêwendî belkî di nav bobilana û bindo de hebe tune be ev nexuya ji ber ku wekî dîsa ez dibêjim niha ew eşîrek e. Erê Îca min ji bîr kir ji xwe ji te re bêjim, wextê gava gird û jinbira xwe û pindo hatin, Pîr Kemal jî bi wan re bû. Pîr Kemal. Pîrekî wan î Îzîdiya hinga ji bo yanî û hê jî ziyareta wî Pîr Kemal neqeba Sirêçkê û hat xêyê, yanî ez jî bi diya xwe re carê em diçûn ziyareta wîna Pîr Kemal. Ew pîrê wan jî bi wan re bû, xuya yê ew jî misliman bû. Ê min li gor yanî raya min î şexsî hinik dibê misilman nebûbû bes ez dibê ew jî misilman bûbû heta ana ziyareta wî marûf e li pişta Sirêçkê yê niqeba Sirêçkê û Hatixê ser Zorava re yê erê em diçûn em jî diçûn ziyareta wêna bi ca xwe re ziyarê diçûn tê bîra min Pîr Kemal. Şervan spas ji te re ser Şervan spas ji te re ser vê vê komentê ser wê çîrokê vay ji xwe ez dixwînim. Demek mamoste te got te got gundê Boblana ez bi gotina Şervan ser dibêje ji hevalê xwe re gotî ê Ebûciradê gotî çima te gotî em ji Ebûciradê ne. Ê hevalê gotî ya evana Boblana dijwar bê ez ji me kêmiya ji Medîna min newerim jî wê arvanê me ji me stendibana stendibana û tisax. Ji xistin stiyê kuliya. Xem tune. Te got sî? Û bes min newerî min bigotaya. Min got ez bêjim wê bibe telbik tistê mekeve erê. Na na ji xwe va fewaz anî rehma Xwedê dê û bavî bû ku anîn anî diya me mersele xweş bû gelkî xweş bû. Na na li wan helal hema bi navê gundê Ebû Ciradê li wan helal xweş helal. Mewaqifê Bûblana yî wetenî zehf in yanî. Ez ji xwe ve ya dixwazim ev bûyerê tê derbas bûn ne nuha ez dixwazim ji destpêkê dike hebin dibêjim. Di wext ji xwe ku min ji te re got di wextê Gilba zor Temir Paşayê Milî bûn gelekî wî diparastin gelekî yanî û mêrxas bûn pir pir mêrxas bûn. Îca wextê hatin Mentiqa Nisêbînê û Mêrdînê li wê de jî Seîd Axayê Deqorî carê muheddid bû ji qîbelê Şemara. Nav wî û Şemara wilo nexweş dibû. Şemara carna te'dil wa dikir li Deqoriya û wilo tişmiştin wilo. Hînga tehalufek neqeba Deqoriya û Bûblana çêbû. Û axê Bûblana 100 siwarî tev tivinga Hecî Yûsifê Qaso şand ji Seîd Axayê Deqorî re. Got evana ji bo gi yanî tehdîda Şembera ji ser te ez sivik bikim. Belê mamoste berdewam bik, berdewam bik min kamîra girtî. Fermo ke. Erê. Îca Seîd Axa bi xwe carna ew dihat eyda Hecî Yûsifê Qaso û carna Hecûzê Qaso jî diçû eyda Seîd Axayê di Qorî Amûdê. Îca carkê ji cara Seîd Axa tê tê eyda Hecî Yûsif, Hecî Yûsifê Qaso axê Bûblana istiqbala wî dikin bi def û zirne. Istiqbala Seîd Axayê di Qorî dikin bi def û zirne. Îca wê çaxê dibê axe axê me jê dipirse. Dibê axa ma defa min dibê çi? Ev xalê min digot ha, xanê me Çikinhan. Got ma axa defa min dibê çi? Got defa te dibê dem, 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 dem dema te ye. Ê got rast e axa tu rast dibêjin dem dema min e. Ana ev siwariyê te jî ev ê bi te re wê her yek siwarîk li hespê hespê wî siwarê her li ser kaniyê ava Stilîlê av bide. Yanî wê çaxê çemê Stilîlê jî di bin di bin hukmê wa de bû û hukum li wê mentiqê tevdî dikirin. Ji xwe hebîsê dikeve pişta Stilîlê de yanî û Bûblana jî di wir de bûn yanî. Gird destpêka hatî di hebîsê de rûniştiye. Û û nefsa mewqifkî dijî wetenî ji ê Hebîsê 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 li ku dikeve 100% li ku dikeve? Hebîsê pişta Stilîlê yê di newala pişta Stilîlê di neqeba Cinata û û Qurdîsê de yî. Neqeba Qurdîsê û cidata Hebîsê di wê newalê de. Ev ser Mêrdînê be ya ser Wêranşehrê? Na na ev li mentiqa wan î nuh, li mentiqa Bûblana î nuh, li li neqeba Mêrdînê û Nisêbînê. Belê, belê. Pişta Stilîlê, pişta Stilîlê. Stilîlê marûf e, yanî Stilîlê gundê Mûsa Eynter e, marûf e. Û ji mewaqifên din jî wetenî ê Hecî Yûsifê Qaso di şoreşa Ararat de sala 1930 şêwr danîn ev wicehaê eşîra me yê Bûblana bi zeameta Hecî Yûsifê Qaso li Bilêqiyê li mala bavê Yûsifê Simo, Simo, li mala Simo şêwr rûniştin got divê em vê ev qeweta gitê di vê sika trênê re derbas dibe û di rê alîkariyê ji ew quwatê ku dixwestin şera Sewra Ararata bitefînin bi zeameta Ihsan Nûrî Paşa li Agirê marûf e, şoreşek marûf e li Agirê sala 1930 çêbû. Got em dixwazin em vê pira çûva em bixin, bişkînin ji bo trênê Ew trênê ke esker dikişandin dibirin ser Sewrê ji bo trên nema karibin derbas bin. Yanî ev jî ji mewaqifê wa yê wetenî bûn û û û welatparêz bûn û kurdayetî li cem wana yanî berî heme tiştî bû bi rastî. Yanî ev ji xîsalê Bûblana bû. Û Belê mamoste. Mewqifê wan î wetenî ev bû. Û ji xwe di di ehdê me yê hedîs de jî dikarim şexsiyatê ê marûf ji te re bêjim anaka. Fermok. Meselen Seydayê Têrêj, Mele Nayfê Hiso ew jî helbestvanek e û helbestvanekî kurd e û melhema wî marûf e Ey Bilbilê Dilşadî ewî gotiye û gelek hunermenda strayê û ji wan Seîd Gabarî yê nemir ewî jî. Mele Şamo berdevkê dewleta Frensî bû li Cezîrê, Mele Şamo ew jî. Hecî Xelefê Gedo li Doda meselen ew jî gelkî xuyanî bû, misteşarik bû. Osmanê Elîka li Tilkêfê û bi dû wî di Mihemedê Elîka. Ehmedê Ebdo li gundê Doda û hefîdî wî ana Konê Reş e. Konê Reş te zane muerrixkî kurdî ye û helbestvanekî hêja ye û silavê me jî ji vê dekê jê re. Gelek silav û rêz ji Konê Reş re. Erê. Û ji xwe me got Seydayê Têrê ji rehma Xwedê lê be ew apê me bû. Yanî gelekî em li me li helbestî me godarî dikir. Hec û Sivê Kin'ên li Tûkê û ew jî xuyanî bû û ana Hemîdê Hec Kin'an Di vê wextê de ew ew ana karê spiyê bû bila nayê. Dirê'iyê millî hebû, Ebû Ebdo tewasila wî bi ruesayê cumhuriyata re hebû. Hesenê Gemo ji xwe marûf e, belkî te navî bihîstibe. Bavê Fuad û Hecî Tahirê Birê Hiso li Çûva ew jî zilamkî xuyanî bû. Mehmûdê Nûrkê li Menderê, Mihemedê Hûçik li Şorik, ji xwe îca Ûsivê Qaso ew elemin ala re'sihî nar û wek dibêjin ew axê eşîrê bû di esrê hedîs de. Li Amûdê meselen Bûblaniyê me zehf hebûn mala Kêfo, Ecîlo ji mala Ne'mê bû, Sebriyê Egêl li Bexçe bû, Melek, mala Melek ji xwe ew ê hebîsê bûn ewana tev. Ew li ser xetê bûn, ew jî xuyaniyê Bûblana bûn, di wa gunda bûn. Erê yanî Bûblana mentiqa wan marûf e mamoste. Yanî wek ana min ji te re got, ev gundê di me ji çûva pê keve di riya Hevirmêş re, Terîq el Herîr, heyanî di gundkê Hecî Hisên, Pîr Ebokê jê re digotin û wilo di çiyê de Ti heya ti here pişta Stilîlê û dora Sirêçkê û Sarincê û Zorava û Gurik û Qûzo ev tev di gundê Bûblana yê Serxetê bûn. Û ji xwe li Binxetê wek min ji te got 32 gund û giş bi Tapo û Bûblana ne marûf in. Yanî ew gundana jî marûf in û mêrxas bûn. Yanî we çay xelkê newêrîbûn gund jî bigirtana ewana wek dibê digirtin gund digirt. Erê. Mala mala Gemo ê cem ey Dirbêsiyê te li ser wan digo ji ber mala Gemo li Dirbêsiyê lê li Şamê li Şamê bûn. Ew gokan ya na? Dîn ew mala Gemo li Amûdê bûn destpêkê. Belê. Û gundê Gemo gundê Gemo bi xwe heye. Wek ew jî tenişta gundê Gedo ye. Gundê Gedo marûf e pismamê me yê Salihê Gedo Ebû Cengo ew ji gundê Gedo yê layê Hecî Ebdê Gedo ye. Berê li Doda bûn dor çûn gundê Gedo gund wan jî li beriyê girtin û nêzîkî Kano yê. Kano jî ew jî Bûblan yê me tê de ne. Kano bi xwe jî gundê Bûblana yê. Gundê Bûblana wek min ji te re got meselen Xaşûga, Dawidiyê, Dawidiyê ser riya Duweliyê ser M4 e mala Hiso ne û gelek camêrê xuyanî ji wan jî hene û bi rastî û ana min bihîst go me Bûblan yê me yê ser xetê mektebik berî du roja mektebik li Nisêbînê vekirin mekteba eşîrê bi rîaseta Pismamekî me ji Menderê ye. Mala Osman e. Ji mala Osman e, ew jî ji Menderê ye. Ana mektebe vekirine. Bûblan yê me yî ê serxetê gişt tê de ji bavkê ê serxetê, ji mala Qaso, ji Zerdo, ji Gurik, ji wan gundê me yî Bûblana tev de jî muşterek in di vê mektebê de. Berî du roja îhtîfal bi îftîtahiya mekteba xwe ve kirin li Nisêbînê. Gelek malbatê Qertmêniya, gelek malbatê Hecî Silêmaniya, gelek malbatê Mihelmiya, gelek malbatê Omeriya tev bûblana bûn. Yanî meselen ana gundin me hene Em bi rastî em aciz dibin wextê ge ew eslê xwe yê pêşî dibêjin em aciz dibin. Meselen mala Evdo wextê dibê em Hecî Silêmanî ne wela dibê em berê Hecî Silêmanî bûn em piçkî wilo te'n li me dikeve. Ew jî ji ber Xelef Axa ji ber Xelef Axa xwedan ji ber Xelef Axa xuya xeyd nav wa û Xelef Axa de hinga mentîqe destê Xelef Axa de bû. Xelef Axa Pînar Elî bû. Pînar Elî temika bûn. Yanî temikî jî Pînar Elî ne li efo. Temikî bi xwe Pînar Elî ne. Wê çaxê Xelef Axa mentîqe wî jî axa bû, wî jî mentîqe. Îca ev mala Evdo wê çaxê hatin doda ji ber Xelef Axa hatin. Xelef Axa hinkî te'de kiriyê yanî li Lubnana bi xwe jî kiriye. Wextê kalkê me Elîka çûye Tilkêfê ava kiriye. Xelef Axa yanî jê re astengî derxistine. Jê re astengî derxistine ji kalkê me bi xwe re. Avaya berî 200 dikare tu bêjî berî 220 salî wilo ye. Yanî ji xwe tarîxa navê Bûblana yanî dor 250 salkî heye ya. Ji qeysêk navê wa bû Bûblana. Yanî piştî hatin mintîqê. Belê ji bo wê ez dipirsim ez dipirsim ku ev nav gava gişko hatiye yanî kengî hatiye ma bi xwe ez zanim û her kes zani jî giverê hebûn lê kengî ev nav li wan bûye û ja piştî wê berê jî hene camêra. Hudûdê yanî teqrîben belkî yanî 250 heta 300 salî navê wan ji wê çaxê dibû bilanan. Belê ji xwe ve spasiya te dikin çi keçika te û Dêrsim Elîka û Newroz Elîka spasiya te dikin ser van agahiya li ser van malûma. Ez jî spasiyayê dikim ji ber ku bi rastî mamoste Mewlana Silavê min ji war e. Silavê min ji war e. Li devera me Kîkan, Kîkan. Ebû Ciradê, eman bên Ebû Ciradê û derkev devera Kîkan tibê wilo Bobilana gundê wan vir di wê de tune ne ku gundê Bobilana hemû li ser riya Amûdê û Qamişlo Amûdê û Qamişlo û li ser xetê ne. Yanî ez jî ana gelkî kêfxweş im ku mamoste wilo vê hêsaniyê, vê sanayê, vê besatetê wilo xweşik şîrove dike û gidibêjî jî û guwa me got heyfek me jî li cem hevdû derket em bihurîn, em bihurîn emrê me ji Xwedê re, em bihurîn lê hûn ne mamoste ha hûn evênê yanî zarokî wî û pismamî wî û êl gund ne manayê hûn xwe ji me bixeyidînin, piştgirtiya kenalê bigirin. Va me li we bihurt ma hûnî çi dixwazin ji me? Ne wilo yê mamoste. Mamoste Elî hadîsak dijî meşhûd hebû ew jî yanî dikare bêje 90% jî rast bû. Bûblana xûkitî wek eşairê di nedan şemmera. Bublana, eşaira gişa xûkitî, terîbe, bace, dan şemera, ema bublana nedan. Bublana nedan ji mêraniya xwe bi rastî. Yanî kes ser xwe re nedidîtin. Ne nû yanî wesfê xwe didin, eyb mero wesfê xwe bide. Yanî xelk zanin vê meseleyê. Şemera bi xwe jî ev hadîse meşhûd li ba wan a yanî. Yanî bi rastî. Tiştekî balkêş e ev gotin. Ez ji ber ku berê derketine êlên kîkan li xele di vê kanalê de û gotine no şemera xokîtî yan bac distandin ji êlên kurdî. Erê. Ema bûblana nedane. E gavage Di wextê me yê ana de bi rastî xortê me ê çeleng zehf in. Ê welatparêz Hinek ji wan nivîskar pir hene. Meselen gelek ez nikarim navê wan bêjim, bi rastî ez navê hinkê dinebêjim karin xwe bixeyidînin navê hinka tê bîra me hinka nayê bîra me. Udeba hene, textor hene, hendezyar, muhendisî, parêzer, muhamî zehf in ji wan a. Yanî ji nahiya pêşketinê de jî bi rastî di pêşiya em nabêjin yanî Ew jî pir bûn, museqifînê wan zehf bûn bi rastî. Wala hûn têra xwe hene. Bes ji alî misilmantiyê de hinkî zeîf bûn. Gelek Helîmê Hiso bavê Luqman gelek gelek pêkenok li ser wana û meseleyê misilmantiyê digotin. Wextê carkê Emîna kirine îmama xwe, wextê carkê Bûbê li ber mirinê ye Got Yasîn bi ber serî wî dixwendin. Got ma çi li ber serê min? Got wele Yasînê li ber serê te dixwînin. Got berdinê wê melayket wê Ezraîl xwe li dengê wî bigire. Got berdinê. Ev tiştê ê bavê Luqman gelek yanî tiştê wilo gotin hinek ji wan rast yanî wilo bû bi rastî. Hingî muteeliq bûn bi çiya ema mentiqa wa jî çiya bû ha cêge ketibû ne jî çiya ne. Yanî meselen pişta Sirêçkê û Sarincê û Zorava û Çûba wana tev di çiya ne. Sînorê wana ji aliyê Bareş di Koçeka ne, ji Quble û Xerbî ji Quble di Mîrsinya ne, ji Xerbî di Deqoriya ne. Yanî ew tehalifa bo miryar gelkî têkiliyê wan hebûn. Bo ew û Omeriya jî mutehalif bûn, ew Deqoriya mutehalif bûn. Carina pêskirêk neqeba wa û Mîrsînya derdiket, neqeba wa û Temika de. Kalkê me wilo ji me re digotin, ew jî esbabê wêna yanî ser tumayî ma tumaya bû, ser erda bû, ser tişt bû. Pirsek heye, pirsek heye ji xwe. Ez bi hêvî me, dîsa ez bi hêvî me ji 32 gundê Boblana ê li Rojavayê Kurdistanê hema 10 gund ya du gund bigên me. Ge ez ewan erşîv bikim ji xwe mala we ava. Merebê 10 gund pir bes Boblana wa ku hûn gelkî mêrin, hûn ji roja roj dimêrin. Ji ber vî yayê Ela Edî Paşa dibê di êlên ku bac nedidan nedidan ew Mêrsînî û Boblanî bûn. Gotina te tekez dike, tekîd dike. Vî. Yê wela pêşiyê me wilo gotin digo yanî nedane, bac nedane. Bac nedane. Erê. Mamoste can ez ê pirsa Gulîstan Tahir Sobarî hunermendek Kurd ji Dirbêsî ye. Ez ê pirsa wê ji te re bêjim. Ber got jinê di pirsê dibêje pîrek di wê demê de rola wê hebû yan na? Yanî di wê dema hanê de em ê bên dewra pîrekê, rola pîrekê hebû yan na? Temam isbat Sitiyê. Sitiyê di qesra ser çixan de bû. Qesra ser çixan marûf e. Qesrek ji ehdê romanî de ye. Sûra wê heye û Sitiyê tê de bû. Ew jî bi nav û deng bû. Û ji xwe em yanî em ji wê ne yanî ew digiyê Mehmûd û Hiso ew ji neviyê Sitiyê bûn di qesra de bûn. Îla hazel yewm Pismamê me di qesra de ne, hinga sitiyê bû. Wî çaxê erê bavo, rola pîrekê pir di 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 wê çaxê de jî hebû û hetanî aneka jî. Yanî yanî nav nikarim nava bêjim bi rastî, bes rola pîrekê hebû rast e erê. Ê ana tehdar zilama dikin mamoste. Şerek çêbû, şerek di neqeba Bûblaniya û Mîrsînya çêbû, Horka zavê wê şer sekinand. Wêna horka zavê li tûkê bû, pîrikek me bû, ew jî pîrka me bû, tim kalkê me wana qal dikirin, wê şer sekinand. Bext. Got bextê Horka Zavê her du eşîr ji ser hevdu vegeriyan û bi tivinga li ber hevdu bûn û tabiya di yanî hevdu yanî dikuştin. Horka Zavê safî kir û ew jî di bin mixaletiyê me mala Zavê ew jî ji mala Zavê bû. Navê wê dîs bêj mamoste? Horka Zavê. Horka Zavê. Horka Zavê dilovaniya Xwedê lê bi gogirne hişt wilo xwîn bû ket neqaba her du eşîra de û wan ji ser hevdu da gerand û bi tivinga li ber hev bûn yanî ev jî hadisak meşhûr yanî. Hewadisê bûblana zehf in bi rastî. Na têra xwe ne wekana ji xwe hunermend Gulîstan Tahir got te got rola pîrekê hebû min got ja ana pîrek ja min min got min got deng nehate min got ana pîrek tehdêl zilama dikinî ja. Erê erê ez pîr kir ji te re jî bêjim meselê Sitiyê bi xwe xuyanî bû yanî pîrekek xuyanî bû jinbira gird wana bû ji girê Dayşiyê bi war hatiye û di qesra de maye. Hinga gird wê çaxê jî ji ehlê xwe tev dar got, Go lawo bibin misilman. Go bi Xwedê bi dev jî hema bi dev bijî bibin misilman yana em ê biqelin, wê me bikujin ev misilman wê me wê me wê me qir bikin. Pindo bi xwe ew tedî nebû misilman berê xwe da Şingalê û gird û Pîr Kemal evana vegeriyan li Hebîsê û ji xwe Pîr Kemal wek min ji te re got yanî pîrkî ji pîrê Îzîdiya bû ê hinek dibê Îzîdî bû mal ser dînê xwe hinek dibê misilman bûbû erê yana rola pîrekê yanî pir hebû di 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 nav eşîra Bûblana de. Yanî gelek pîrekê bi nav û deng hebûn, ez bi rastî ana navê wan nayêm bîra. Erê. Belê. Ez eke pirsnî hebin jî pirs pirs ji te tê kirin dibê mala zerokê ji Boblaniyan e Boblanî ne? Na mala zerokê wellahî ez ji vêna ne muteekidim li Herem Şêxo ne mala zerokê li Herem Şêxo ne Ew min ji xwe min digot belkî şêxî bin ez nizanim yanî mala zerokê min nebihîstiye nû Bûblanî. Belê anha ji Dihokê ji Zaxo ji Zaxo ji me tê nivîsandin Doktor Ehmed Beşîr nivîsandiyê mamosteyê rêzdar Hoza Hesina Xokîtî neda eşîra Şeme Hoza Hesina girt li ser Hoza Hesina a go ez wê nas dikim Hesina Hesena Heseneka ev hozê Marûf in Hesina erê. Herî mezin in di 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 li seranserî Kurdistanê hozek gelkî mezin e yanî 100% xwekîtiyê nade. Doktor silav û rêz ji te re ji Zaxor ji Başûrê Kurdistanê û ji her çar perçeyê Kurdistanê re û ji mamostayê me Zekî ji got vî rengê xweşik dibêje gelkî baş bû. Ji min re ana ji min girîng bû ge ez wilo vê eşîrê vê êlê vê hozê ez nas bikim gelî temaşevana ê Êl bi kurdî ji qebîlêr tê gotin û hoz eşîre. Lê gava em normal em bêjin a girîng ku hûn nas bikin yek çi dibêjî yanî. Dîsa êl qebîla ye, hoz eşîra ye. Û hûn sax fermo ki mamoste gel cem bûyernî din hebin fermo ki. Bi nisbê te dî ji ser mesela pîrekê me got yanî rola pîrekê hebû. Yanî gelekî di wî ehdî de ji silavê me ji ji xwişka me Gulîstan re rast e. Wê çaxê yanî ma pîreka Kurd bi şekil am rola wê hebû. Yanî ne bes di eşîra me tenê de. Pîrek yanî qal dikirin digo pîrekek li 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 ewê hebû li Dirbêsiyê şêxa bû yanî wek şêxekê bû. Di ehdê îstiqlalê de yanî digo ewê jî yanî nav û dengê hebû. Û go a bi rastî tişkî di jî hat bîra min carkê ez wextê ez kar dikir karê xwe yê muhama ez wekîlê camêrkî bûm navê wî na silavê me jê re Navê wî jî Ekrem bû. Îca ji min got tu ji çi eşîrê yî? Min got wela ez Bûblanî me. Got yaw ez pêşmerge bûm di di sitînata de, 66a de, di 67a de got camêrekî ji Dirbêsiyê navê wî Hisênê Bûblanî bû. Got qaidê me bû, qaidê pêşmerga bû. Got rabû ez şandim. Û sûretin dan min gotê here mala Mecîdê Haco li Qamişlê wê ew van sûreta bigîne bavê min. Ji xwe mala vî evê pêşmerge jî mala wîna li Qamişlo bû. Got ez hatim malê wilo hat ziyara yanî hat wek iznê. Got min sûret dan Mecîdê Haco got got wela got li min gotî bavê Hisên dixwaze te bibîne. Got got dikana wî çakêta a çeka bû niza çil dirbêsiyê hebû got jêr digot Hisênê Bûblanî. Got qaidê got yanî em dor 50 60 pêşmergî em di bin destê wî de bû. Pêşmerge bû. Li ji dirbêsiyê navî Hisênê Bûblanî. Îca bi rastî em nizanin bê ew ji kîjan Bûblaniyê me yê û kî yê ez min lê nepirsî. Min jî hinga lê nepirsî ewî wilo ji min re got bi rastî. Belê. Baş e mamoste. Bi xwe ê min pirsê min nema tiştê got min xwest ez nas bikim li ser vê hozê min hemû tişt nas kir. Cara yekem, cara yekem ez karim ez bêjim ez tevî dîrokê dişopînim lê va di riya te de ji xwe û got mêvanê min bû min ev tişt nas kirin. Heger tişkî din li cem te hebe yanî bêtir tu bêje ji xwe xelek xeleka te yî tu kari bêje. Me dixwest ev merivê me yî Bûblaniyê binxetê êgil wê de ne aneka. Wan jî wek ev camêrê merivê me yî ê serxetê wilo xwe dane ser hevdu baş e yanî rabîtak baş e. Ji bona çi piskirêkê çê bibin sîwan di neqeba Bûblana hûn kê ya di nav bûblana bi xwe bi xwe de karibin meselen çareser bikin û nehêlin fire bibe û nehêlin mezin bibe. Em bi hêvî ne ge bûblaniyê me yî ê ge meselen binxetê ê rîspiyê ge ana hene xwe wilo bidana ser hevdu wa jî baş bû yanî tiştekî baş e va ya. Bi rastî kêfa me tê ge ev mekteb em dibarikînin jî ji wa re Li ev mekteba li Nisêbînê vekirin berî du roja ser xêrê bi û kêfa me tê berê Xwedê. Ma ji tişkî de tu pirsin tey de jî hebin dikare bi ji me bike êm pana tiştin di bala min dike. Ya ji wan bêj ji wan bêj bêz bi hêvî min jî hûn vîdyoyê gunda ji Elî re bişînin ji ber ku ev 10 meh ez ban dikim di Facebook di YouTube di min qirka xwe qetandî ji pêv 95 gunda min belav nekiriye. Hew. Ardê gundê Boblan ya bê bişînin ji Elî re vîdyo bigirin du deqe sê deqe xulek. Suret suretê gunda. Suretê vîdyoyê gunda mamoste vîdyoyê gund bigirin û hinekî ser bipeyîv û ji me re bişîn. Erê ez bi hêvî me gelî merva gelî ehla ku hûn suretê gundê li mey Boblana hûn suretê gund wilo bigirin û bişînin ji qenata mamoste Elî Kolo re Em ê zê kêfxweş bin bi rastî. Te bine muhamî bine parêzer çilo wilo cî ji hev fêm dikin wilo bine pirsgirêk nema ha wilo cî digot ji hon bişîn neşîn ma jam zorê nikarin bi we û tew boblanî tew hûn derketin agir la ji bo xwedê xwedê me ji we bistirîn wan bi we neeliqin. Xwedê we biparêze hûn jî hûn jî yanî beşek gelkî hêjane û girîng muhim yanî Ji Kurda, ji netewa me Kurdî re her hozek Kurdî, her hozek Kurdî perçakê Kurdiyeta me de. Ew hoz bi xêr be wê netewa me jî bi xêr bû. Ez bi hêvî min got timî hûn û hemû hozên me Kurdî û netewa me Kurdî bi xêr be. Ev hêviya min ji Xwedê. Amîn. Amîn. Wela hêviya me yî jî û hûn mutesamih bin bi hev re û hûn bi hev re di kêfa hev de bin û di şer di nexweşiyê hev de bin. Ev hêviya me ji miletê me tevdî ev e û wek divê bi şekil xas ê êla me eşîra me yî Gûblan. Û silavê me ji gişar hene ji tev darê ji Hesekê heta Amûdê heta Qamişlo û ji ê serxetê re û bimînin di xêr û xweşî de û ev pirsin hebin em karin cewabê bidin. Na mamoste ez te gotina xwe got û ez dîs derfetê didim gotinek tey dawî hebe berî em xelekê bi dawî bikin fermo ke. Ez spasiya çi kesê ge ana li me godarî kir spasiya wan dikim û ji xwe em giş em alê hebin em kurmanc Bi rastî em giş yanî wek dibê em ji dar kêne. Yanî kesî xerîb nav me tune. Û gerek em bimînin wilo jî. Erê Xwedê. Ev hêviya me ev e û em hej hevdû bikin, em hej hevdû bikin û xêrê ji hevdû re bixwazin. Ev e, hêviya me ev e. Ma Xwedê. Hew tenê pirsek cem ji dirbê çîştatî dibê ev mexmûrî yanî mistewtinê ereb di nav gundê Bobilana de hebûn ya na? Erê ya na? Xwedê min nebihîstî. Na. Yusuf, Yusuf, ez dibêjim ji ber ku ême xeta de haj mesten li birê me. Hî cêr gotin xetil eşra. Yanî ji Dêrikê ta serê kaniyê. Ma hûn di xeta de ha de bûn. Xetil eşra de bûn. Erê em di xeta de ha de bûn û em bi sînor ve ne. Eyne em têlê ve ne. Erdê me têlê ve ne ji Çamirlê û Şorik û Doda û Tûkê û Gundik ev gundê me tev di bi têlê ve ne ema li cem me çênebûye. Ê di nav gundê Bûblana de Mexmûrî erdê Mexmûriya li cem me tune. No. Belê, baş. Gotina dawî mamoste? Te got gotina xwe? Gotina dawî ez spasiya çi kesê li me guhdarî kir, ez spasiya wan dikim û me heger me bela yanî me li me bibihirin gi me tiştin yanî balî hinka dem çûn ya me henekin kirin ya vir de ya wê de bes ji bo pêkenokê bû yanî ji bo wilo bû ne zêde tişkî di tune. Û silavê me ji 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 çi kesê gil me guhdarî kir û em şukra wa dikin û dîsa em ê dubare bikin gi van sûretê gunda bigirin û bişînin ji qenata Elî Kolo re û gi bimînin berdewam bi qenata Elî Kolo re. Yanî berdewam bim pê re. Ne eno îro ez derketim ser qenata wî û we guhdarî kir. Tim ez dixwazim bi rastî hûn lê no Elî Kolo jî parêzerekî me ye, hevalekî me ye. Û em dixwazin bi rastî û baş e ev karê wî jî em spasiya wî dikin yanî ev karê wî bi rastî gi min yanî karî wî neecibandiba ez pêr dernediketim. Yanî zû de min dixwest bi rastî ev wilo ev kêfa min ji bi rastî kêfa min ji meselê hozar e û tê yanî wilo ki ne ji bo yanî ji nahiya ki Unsurî ya iqlîmî ya na na na. Wellahî ez rêzê ji kurda tevdar dikirim, ji insana gişar dikirim û çi insanê heye re, kî be, madem insan e em îhtîrama wî digirin û em teqdîra wî dikin û em xwe bejna xwe li ber wî ditewînin. Û xelk giş jî bi xêr û berekê ne û şeva te bimînin xweş mamosta Elî. Ez gelkî memnûn im. Wey ser serê min, ser çavên mamoste, silav û rêz. Bimînin ala tewasil. Bi rêdana Xwedê xwe vay telîfonê me li cem hevdû hene û temaşevan jî gelkî kêfxweş bûn bi gotinên te. Ez ji te re bêjim mala te ava li ser vê şîrovekirinê kêfa merotê gava kesnî rêzdar û zanyar yanî bi zanyar temaşevan nas dikin bêz çi dibêjim. Gava tê û li ser êlekê dipeyîve bi giştî û bi rengekî ne xwedîtî ne gok dibê em tenê hen û na na tên ev dibêjin wek îro mamoste rêzgirtinê ji me hemû re in kurd bera em giş bi xêr bin. Em mersela êla gavak ez jî derdixim wek planek yanî xitak ji xita tê qenata me gogê ez erşîv bikim van hawana ji ber ku dîsa ez dubare dikim min nizanîbû Ev tiştana li ser van camê re va min nas kir tişkî gelkî baş û bera deverê din jî nas bikin. Bo bilana kîn in ku belav kirîne, ji kengî di navê wan bo bilanayî, gundê wan li ku ne, tiştekî gelekî xweş e û îro mamoste ji me re wek kurd dibêjin dibê tab derzî vekir. Bi rastî wextê gava em ji yekî dipirsin em dibê tu ji çi eşîre yî ne ji ey nez'a unsurî em dibêjin na bes ji bo naskirinê yî. Ji bo naskirinê wextê dibê filan kes Mîr Sinî ye, mesela em re'sen em zanin bê ya de Qorî ye yan meselen Temikî ye yan meselen ji filan eşîrê ye, em re'sen wek dibê em yanî karin xwe bigihînin koka wî na, em wî nas bikin. Hew ji bo naskirinê ne ji bo temîzê, ne ji bo temîzê. Rast. Na ebed. Xebera te. Ustaz Elî ez memnûn im, ez gelkî memnûn im ji bo vê derfetê û mala te hezar carî ava ser serê min bravo. Baş gelî temaşevana ez ji we jî dibêm spas ji we re got li ser vê guhdarîkirinê ez bi hêvî min hûn li vê li vê vîdyê jî bi xwedî derkevin ji ber ku hêja bû û ev agahî li ser van camê re êla boblana ku hûn karibin bigihînin gelek devera û gelek kesa û spasiyek taybet bo. Bervedêr, parêzer Zekî Elîka ku îro mêvanê min bû û ev şîrovekirina hanê da. Ez mala te ava mamoste. Spas. Û hûn bimînin bi xweşiyê de. Serê min û şeva te bimîne xweş û tu bimîne bi xêr û silamet. Ser çavê min. Ser serê min. İnşallah. Selamet bira. Çavê. Spas. Spas ji te re jî.